Hogir berbir nivîsî, Kirasê keça min spî ye. Di nav asoa gemarî û bin asîmanê tarî de li ber xaniyek kevnar û axî ku li qiraxa bajêr bû rawestiyam û min xwe bi dîwarên wî yên kevirîn ve zeliqandiye. Çavên min li pelên havînê yên bi xemgînî nedireqisîn mane. Cil û bergên sar û reş ên ku min li xwe kirine li ser giyana min mîna ronîkirina êşeke sebrê ye û li ser min rûneniştine. Di vê kêliya herî dijwar a jiyana xwe de ku lê rast hatime nikarim bi dengekî bilind biqêrim û ji xwe bidim der. Êşa dilê min her ku diçe zêdetir li xemgîniya min diqelibe û bêhna min teng dike. Sebra min nema tê û hedan nema bi min dikeve. Ez bi tûtikan meşiyam heta ber kevirekî mîna xemgîniya xwe reş û li ser rûniştim. Kirasê bûkaniyê ku min ji keça xwe re xeyal dikir, dianî ber çavên xwe. Bi xemgînî di nav toz û xubarê dihate pêçan, mîna ku di nav quncikeke dilê min de hatibû windakirin û dixwest bê jibîrkirin. Ew kirasê bûkaniyê ku sembola hemû bedewiyan bû, heqê dayikekî bû ku xeyal bike. Lê niha li şûna kirasê bûkaniyê tenê valahiyek ji bêhêvîbûn û windabûnê di dilê min de cî digire. Ez li keça xwe Narînê difikirim, Narîna ku navê wê çi xweş e û wekî navê xwe Narîn e. Bi çavên xwe yên tim bi ken mîna gerstirkek ku hêviyê li jiyana min zêde dike, dibiriqî. Lê niha ew çira ji asîmanê dilê min winda ye û min ber bi tarîbûnê ve dibe. Êş di her şaneyê laşê min de deng vedide, di dilê min de birînên kûr çêdike. Keça min a yekem e, wateya jiyana min, êdî bêhna wê nadim û nastînim û niha bi dest min nakeve. Min çiqas dixwest keça min mezin bibe, di nava kirasê bûkaniyê de bibînim ku bibe xwedî pêşerojeke bextewar. Keça min bi dîtina kirasê bûkaniyê ji min re soza demên herî bextewar û xweş bû li vê cîhanê. Lê niha ew kirasê bûkaniyê di bin siya ewrên reş û tarî de maye. Tenê dibe bîranîn û deng vedide. Ka ew xewna ku keça min dê rojekê bi wê kirasê bûkaniyê biçe. Êdî hest dikim ku ew xewn di kûrahiya bîreke tarî de wenda bûye. Wekî dayikek ji dîtina zaroka xwe wêdetir çi dikare bibe êş û azara xemgîniyê? Xwezî wê jî wan kirasê bûkaniyê li xwe bikira, jiyanek bextewar bijiya û bi min re ji bo pêşerojê bişiriya. Lê ev hemû xewn wek xeyal man û ji dest min hate girtin. Nebûna keça min ne tenê wendabûnek e, her wiha wendabûna hemû hêviyên min e, hemû şahiyên min e. Niha tenê daxwaza min ew e ku keça min bê dîtin û terma wê bidin min. Tişta ku wê aramiyê bide min ew e ku keça min were dîtin û radestê min were kirin ku cara dawîn li her du çavên wê bimeyzînim. Ez tam nikarim di nava vê êşê de hesta xwe rave bikim û ji we re bibêjim. Ez nikarim vê hesta xwe jî bikujim. Lê belê ez dixwazim piçekî êşa dilê xwe û birîna canê xwe sivik bikim û wiha bidime der. Ez dixwazim careke din hebûna keça xwe û kêliyên wê yên dawî bi çavên xwe bibînim. Dibe ku dîtina wê carek din bibe aramiya hesta min ya li ber xeniqandinê. Zehmet e ku meriv bizanîbe jiyan çiqas zalim e. Ez wek dayikek bi êş hêvî dikim ku mîna dayika Mîray, Solîn, Ceylan, Cemîle, Uğur, Mazlûm Dogan, Umûd Furkan, Ahmet Enwer, Canan Bîrem, Oğuzcan Îzzettîn, Mehmet Berkîn ên din jî ku heman êş kişandibûn. Nebînin û tu narînên din winda nebin. Dema ku êş dilan dişewitîne. Ez wek dayikekî tenê divê vê êşê bi xwe re ragirim. Ez hêvî dikim ku tu dayikên din negirîn, zarokên din di nava tariyê de winda nebin û nemînin. Kirasê bûkaniyê bîranîn û xewnek yekane ye ku xweşahiyê rave dike. Lê niha hemû hêviyên min pê re winda bûne. We kê dîtiye ku dayikek ji dêvla kirasê bûkaniyê kefenê spî ji bûkaniyê hêvî kiriye? Lê ez ê bikim. Di hebûna keça min de tişta ku maye ji kirasê bûkaniyê wê de bîranînên şikestî û kefenê spî ye. Dixwazim qîza min carek dawî bê dîtin, giyana wê ya bêrih be jî bê ber çavên min û careke din li her du çavên wê bimeyzînim. Dibe ku hingî êşa nava min piçekî rehet bibe, birînên dilê min piçekî bê pêçan. Niha tenê daxwaza min ew e ku narîna min careke din bigihêje min ku li min vegere û qet nebe kefenekî spî jî bi kaniyê lê bikim.